Ev e cada serekî ya gundê Berûşka Se'dîne li nahiya Mangêşkê. Wek ku diyar piraniya wê bûyîne kend û kor. Xelkê gundî jî dibêjin, Çendîn cara ev cade hatiye nûjenkirin lê ne bi kualîtiyeke baş. Çunkî her zû careka dî hin ji beşên wê xirab bûyîne ve. Lewma jî dixwazîn cade bi temamî bête qêrkirin nek her parçek li cihekî bête qêrkirin. Cada gelek a bê serûber e. Çend cara ya hatiye nûjenkirin belê bi şêweyekî dirist nehatiye nûjenkirin. Yanî sê çar cara hatiye nûjenkirin, car rexekî çi dikin, car rexekî çi nakin, car ji ew tasadê bi şêweyekî wisa yê neçêkirin, kualitiyeka çi ne, geleka kêm. Eger ev mesrefê hindek cara hatiye çêkirin, carekê lê hatibû mesrefkirin, nûkep êk carî bi ciwantirîn şêwe hatibû çêkirin. Yanî şerê me hatiye çêkirin, bes ne çêkirineka wisa ku xelkek jê razî bit. Ev xelkên me yê ercûmen û filan û bêvana gelek methê xwe kirin ku bû me bo xelkê gundê Berûşkê. Paşî me çi çi me çi xêş jî nedît. Hicê em hêvî darîn hikûmeta xwe her kesekê ser kursîkekê rûniştî tiştek pê çê bit, harîkariya gundê Berûşkê vê şarê me yê Berûşkê biket. Rêveberê Nahiya Mangêşkê jî derbareyî sexbêrîkirina ewê cadê wiha dibêje. Berî salekê ev daxwazî hatiye ji me kirin û berî pênc şeş heyva bi xweşhalî ve rêveberiya sexbîriya rêk û pira ew rêkê hatiye sexbîrkirin heta hedekê rêka wan ê hatiye xweşkirin. Belê ji ber hatina befr û baraneka zor li devera me bi menteqekî çiyayê gelek befr û baran tê. Îhtîmal e piçek di rêkê de wan xirab bibe. Bes heta ta rêjeyekê baş rêka wan a ji karkirinê nekeftiye. Heke te mulaheze kiribe di raporta xwe ser çêkiribe, gelek ji wan lofa malofê wan hemî bi şêweyekî qîrî hatine sexbîrkirin. Gundê Berûşka Se'dînî ser bi nahiya Mangêşkê ew nêzîkî 200 mal lê hene. Wekû xelkê wê dibêjin, çendîn gundên deverê hatin û çûna wan li ser vê rêkê ye. Lewma jî eger bi başî neyê teqêrkirin ew beşên mayî jî dê ji kar kevin. Ev cada li pişt min diyar cada serekî ya gundê Berûşka Se'dînî ye. Wekû xelkê gundî dibêjin, her carekê parçeka vê cadê hatiye nûjenkirin. Lewma jî di niha de ew parçên nehatine nûjenkirin ji kar ketîne. Û dixwazîn ku cade bi êkcarî bête nûjenkirin da ku her çi nebîtin ji yekê dirêj bibete ser. Nîhat Uremarî NRT, gundê Berûşka Se'dînî, sinûrê nahiya Mangêşkê.